Wezîrê Navxweya Tirkiye Süleyman Soylu li Komisyona Plan û Bütçeyê ya Parlamentoya Tirkiye derbarê bütçeya sala 2022 ya Wezareta Navxwe de zanyarî dan komisyonê. Soylu di axaftina xwe de behsa teqîna Stenbolê ya Kolana îstiklalê jî kir û berê xwe da parlamenterên HDP û ew bi piştgirîkirina van êrişan tohmetbar kir. 2016-2022 arasında Di nav salên 2016 û 2022 de yek ji 3248 endamên PKK gu xwaradestî mekirine dibêjin ew birêya HDP bejdar bûne. Li gel ku em hewl didin rê li ciwanan bigirin bo neçinçiya. Lê revberên HDP bi otomobîlên xwe zarokan direvînin bo PKK. Divê HDP hesabê wan zarokan bide. Hesabê puxtana bikaranîna çekên kimyayî bide. İftirasına alkış tutmasının hesabını vermeli. Gün boyu herkes fikrini ifade edecek. Li ser vê yekê nerazîbûna parlamenterên HDP çêbû, lê Soylu axaftina xwe berdewam kir. Mersin saldırısı Münbiş'ten oldu. Derdê we çi ye? Gohûn PYD û PKK diparêzin. Êrîşa Mêrsînî jî û êrîşa Kolana Istiqlalê jî ji min bicê hat kirin. Axayên we li min bicêne. Ev qas besît e, Amerîka li wê derê ye, PYD li wê derê ye, PKK li wê derê ye. Di komisyonê de parlamentera HDP Filiz Kerestecioğlu li ser bütçeya Wezareta Navxwe axivî û behsa binpêkirinên mafan di berpirsiyartiya Soylu de kir. Taksim'de patlamanın olduğu gün İdlib'desin. Roja ku li Taksimê teqîn çêbû hûn li Îdlibê bûn. Hûn wezîrekî jin welatê ne. Çi karê we li bajarê welatekî din heye? Îdlib û Efrîn bûne heştê û duyemîn bajarên Tirkiye maxebera me jenîne. Hem hiqûqa netewî hem jî ya navdewletî hatiye binpêkirin. Ji xwe gumanbara êrişê dibêje ez ji Îdlibê hatime. Uluslararası hukuk da ayaklar altına alınıyor. Roja 13 mijdara 2022 li cadeya herî qelebalix a navçeya Taksimê ya İstiklal a li bajarê Stenbolê teqînek çêbûbû û di encam de 6 kesan canê xwe ji dest dabû, 81 kes jî birîndar bibûn. Piştî teqînê Soylu gotibû êrîşkar ji Kobanê hatiye. Onu öldür talimatı verdiği kişiyi de yakaladık.